Temaşevanên hêja ne hûn gelekî meraq dikin ka di vê boksê de çi heye. Hevalên min ê stûdyo jî meraq kirin. Di vê boksê de tiştekî gelekî hêja heye, diyariyeke gelekî hêja heye. Binêrin çi diyarî ye. Ev hevalên me ji Amerîka ev diyarî bi xwe re anîn. Belge fîlma Koroway ya Rûdawê li Amerîka li bajarê New Yorkê hate xelatkirin. Xelata Webby ya navdewletî ye, weke Oscara înternetê jî tê naskirin. Belge fîlma Rûdawê ji nava zêdetirî 13,000 fîlman ji 70 welatan hate hilbijartin û xelata Webby bi dest xist ev xelat e. Ew fîlma ku hatiye kişandin li daristanên Papua li Endonezya hatiye kişandin. Serpêhatiye qebîleyekê wê daristanê ye. Hevkarê min Roj Elîzala pêşkêşkar û prodûserê belgefîlmê ye. Kameramanê wî jî Beyar Hekîm e û vîdeo edîtor Birwa Umer e. Hersiyan bi hev re ev belgefîlm amade kirine. Saziyê navdewletiyên mezin jî weke Netflix, ajansa NASA, CNN, Bloomberg û Google jî beşdarî wê pêşbirkê bûn lê Rûdawê dikaribû hemûyan derbas bike û vê xelatê bi dest xwe ve bîne. Li vir vê kamîrê ev Nav, nava wê jî bibînin, binêrim ka çawa ye. The Webby Awards. Ev xelata Webby ye. Pîroz be li destpêkê li Roj Elîzala, li Beyar Birwa û li hemû gelê Kurdistanê û karmendên Rûdawê pîroz be. Ez ê vê xelatê li vir bihêlim heta Dawiya bultenê vî awayî ciwan e ne a vî awayî. Aha. Ev encama keda û xizmeta Rûdawê ye. Rûdaw ewha ye. İşte xelatên wiha navdewletî mezin ji welatên cîhanê yên mezin jî weke Amerîka tîne Hewlêrê. Tiştekî din min behsa vê xelatê kir, îro me li Hewlêrê xelateke din stand. Temaşevanên hêja, rêkxistina peyamnêran ji bo maf û geşepêdanê festîvala Çel Nêrgiz saz kir. Ew rêkxistin xelata xwe dide baştirîn peyamnêr. Îsal peyamnêra Rûdawê Dilniya Rehman weke baştirîn peyamnêra şer hate xelatkirin. Hûn dibînin ev dîmenên xelatkirinê ne. Dilniya ev kara me peyamnêra Rûdawê li wê derê. Dilniya Rehman sala 2023 jî romaneke baş ya şerê di navbera Rûsya û Ukraynê de kiribû. Saadî Ehmed Pîre, berdevkê Yekîtî Niştimanî Kurdistan xelatê dide Dilniya. Pîroz be li Dilniya û li hemû karmendên Rûdawê li we jî pîroz be temaşevanên hêja ji ber ku hûn beşek ji Rûdawê ne em jî beşek ji we ne mala we ava we temaşe kir heta sibe saet 7 xweşî de bin bi xatirê we.